بە دروشمی سەمای ڕەنگە جیاوازەکان و بە بەشداری 53 مامۆستای شێوەکار و پەیکەرساس لە هۆڵی گەلەری پەروەردەی دهۆک پێشەنگای شەشەمین خولی چالاکیەکانی خوێندنگەی سنووری پارێزگای دهۆک سازکرا. شەشەمین خۆلا گەلەریە چالاکێن و خواندنگەهێن دهۆکەیە. بە دروژمێ سەمایە ڕەنگên جودا شەشەمین خۆلا گەلەریە چالاکێن خواندنگەهێن سنوورê پارێزگا دهۆک هاتە vەkirin ku têda mamosteyên hunerî li sنوورê parêzgeha Duhok karên xwe nimayîş kirin. Sebara tabloyê min ser Sirûştê Kurdistanê ye û menteqa devera berwariya min li ser wî çekirî çunku rastî ewan cihêtwasa jîngeha wê re em çên heta hedekî bêjîn paqiştir e xelek bermayka û gilêş û van tişta bihara pitir xelek hintnaştan menteqa nahavêjne yanî sebaretî evî karê min jî bi hindê ku mirov paqijiyê bi kar bînî jîngeh aramiyekil def mirovî peyda diketin. Gelek ya mühim ev cure pêşangaya di berdewam bin. Çünkü hem layekî ve bu hunermend da başa karê wan di zêdetir bête nîşandan hem jî gelek cara hunermend dîv babetê Kurdî û kulturî çîtin. Yan jî debînî dastanekê dê nîşan dedin bi rêka tabloyê xwe vê re gencê me tişên istifade lê bikin û bişên yani wê dastanê hizrawan da bimînîtin wekî wênek. Min ev care biryar da ku ez bi stîlayfeke beşdarî vê pêşangayê bikim bi stîlê klasîk min ya çêkirî û merciniye her tabloyek bête çêkirin meana ku romanek bijda hebîtin. Vê re min tinê mebesta nîşandana ciwaniyekê hene gelek cara jî bû gul çünkü gelek ca em tişên nazikî û ciwaniya afretê bi gulê wesif bikin. Rêveberê geleriya çalakên perwerda Duhok jî behsê merem û giringiya banjora pêşangeha dikin. Pêşangeha me pêşangeha salana ye xola şeşeya geleriye 53 mamosta bejdar bûn 49 tablo me hebûn 4 peyker me hebûn herî kî bi şêwazê xwe cuda şol kirbûn. Di vê pêşangehê de 53 mamosteyên şêwekar û peykersaz bejdar bûn û ev cora pêşangeha li geleriya çalakên xwendingehên Duhok ji bo mamosteyan giring e ji ber ku têda pitir li ser corên kar û rengên hevdin aşna dibin. Şirvan Xedir, Kanala Kurdsat, Duhok.